Di mijareke din de doh malbatên dîlgirtiyan û xelkên bajarê Qamişlo bi kêfxweşî û şahiyeke girseyî û bi stranên şoreşgerî pêşwaziya du şervanên Qesedê kirin. Malbatên dîlgirtiyan û xelkên bajarê Qamişlo pêşwazî li ber çerxereya Şehîd Yûsif Gilo bi girseyî kombûn û pêşwaziya du şervanên Qesedê Ahor û Alan kirin. Şervanên ku hatine serbestberdan dan xuyakirin ku ew ê berxwedana xwe ji bo berdewamkirina riya şehîdan dewam bikin heta ku xeyalên wan pêk bînin. Vê roja kêfxweşiyê li hemî malbatê esîra ez pîroz dikim û bi hatina van hevala ez bawer im hemî gelê Kurd wê gelekî kêfxweş bibin û em dawa esîrê xwe dikin, em dixwazin berî îdê hemî esîrê me werin berdanê û gelê Kurd wilo hemî hevdû bigirin û pişta esîra bin. Û daxwaza min tedî ev heval jî esîr bû hat berdanê ew jî dixwaze çend ştexaliya ji wer bêje ji bo ku hevalî dûr dimane. Esîr avayê jî nede ro berê derketim ji Helebê bû. Hevala hûr bi xwe cem me bû hevalê dîtir jî em bêjin. Em dixwazin yanê hemî hevalê me derkevin. Berê me nav jî hevala re gotiye me gotiye yek dost e. Bi rastî heyana tişt çê nebî yanê wek em bêjin. Em dixwazin hemî hevalê me nav me de bin. Evan me nav jî kiriye. Yani vê kêfxweşiyê çi em jiyan dikin em xas hemî hevalê me xwe jiyan bikin. Zehmet e yani. Em dixwazin hevalê me name de bi kêfxweşiya em bi hev re jiyan bikin. Wek serkeftin dibêjin. Em sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazin û ya di dua inşallah çilo alan kurekî me girtî bû hat inşallah êsîr timamî werin. Em dûv Soza wa de ne, çi însanekî şehîdekî me li ku dirê ma bê em misteid in canê xwe rihê xwe bidin em wî şehîdê xwe bênin. Ya di dua çi însanekî me îsîr maye ne alan tenê kurê me ye û birayê me ye. Çi însanekî mayî heta dilope xwîn canê me de hebê di laşê me de hebê em misteid in ber êsîra de bidin û em em çi carî yekî hevalekî xwe şervanekî xwe lehenkekî xwe qehremankî xwe kurdekî xwe em distê kesî de nahêlin ku rojekê ji roja ku tehdek li însanekî ji wanakê werî. Ema rastî ev pênc heyvê wana girtî yanî di aliyê malbatî de zorayî, zehmetî, nexweşbûn, ne xewa wa xew, ne firavîna wa firavîn, ne taşiya wa taştê, nezanin herine şixulê xwe, nezanin daw standinê bi xwe bikin, nezanin zarokê xwe birêve bin, nezanin terbiyetekê bidine zarokê xwe. Yanî gelekî êş zêde zêde kişandin. Vêca hêvîka me heye çi însanekî dî êsîr ma bê heval ser vî tiştî bisekinin û heval yanî tiştê ji sê watê texsîr nekin.